Geşt û guzarî gelek li Herêma Kurdistanê bereflawaziyê diçît. Bi taybet di ev sala de rewş geleka aloz e û bi taybet van qeyranên vê dawiyê. Ez wekû xwedanê xwaringeh û kafeterya Pêl û Nîpêl li Sîlavê li devera Amêdiyê me gelek gazindê teyn ji barê guzarî yê Herêma Kurdistanê bi giştî û bi taybetî li Sîlavê barê guzeranî gelek gelek lawaz bûye ew jî çend egerek hene zivrî tev bû çend egera ya esasî ew e barê aborî yê Herêma Kurdistanê beref lawazbûnê ve çîtin û van qeyranê siyasî kartêkirina wan li ser xelkî bûye egerê qeyranê aborî. Geşt û guzarî êke ji wan jêderên serekî yên Herêma Kurdistanê ji bo dahatekî ji bilî kaniyên gazê û petrolê. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Geşt û Guzarî bi rengê pêdivî giringî nedaye vî layenê geşt û guzarî. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.